Şandek ji PDKSê seredana gorên her yek ji Şehîd Kemal Ehmed Derwîş û Şehîd Şêxmûs Yûsif kirin. Di salvegera 24an salvegera şehîdbûna Emîndarê Giştî yê berê Partiya Demokrata Kurdî li Sûriyê El Partî ku niha bi navê PDKSê nas kiriye Kemal Ehmed Derwîş û hevalê wî endamê Polîtbîroya Partiya Çep a Kurd li Sûriyê Şêxmûs Yûsif şandek ji PDKSê seredana gorên her du şehîdan kir. Herwiha partiyên Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê û kesayetiyên siyasî û civakî di merasîmên de beşdar bûn. Gurzên gulan danîn li ser gorên wan û gotina PDKSê jî ji aliyê endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Beşar Emîn ve hate pêşkêşkirin. Wek hûn dizanin ev her du pakrewanê me bi rastî jî nayên ji bîrkirin tu carî îro 24 sal di ser şehadeta wan re derbas dibe. Ev kesa her du kesana nayên ji bîrkirin wê wer di bîra me jî de bin û a ciyarê li dû me jî bên. Ji ber vana bi rastî jî di muhimak siyasî çûbûn. Gotina me bi erebî were tewcîha sekretêr bû û gotin bera bi erebî be û bera gotin yanî wek gotinek resmî ne mucerred tiştiyê xwe derxîn. Îca em ji we tev dar carek din dibê hûn tev de bi xêr hatine. كلفت القيادة العليا للتحالف الديمقراطي الكردي في سوريا حينذاك وفدا برئاسة المناضل الشهيد كمال أحمد الأمين العام للحزب الديمقراطي الكردي في سوريا البارتي وعضوية عدد من من قيادة التحالف بينهم المناضل الشهيد شيخ موسى يوسف عضو المكتب السياسي للحزب اليساري الكردي في سوريا. مهمة الوفد اللقاء بأمين فرع الحسكة لحزب البعث الحاكم.